Îro 13 mehê didiya 2026 ye zêdeyî 25 rojne Kobanê dolpêçkirî ji alî hikûmeta veguhêz da tiştek derbasî Kobanê nabe ye halî tibbî da derman muiddat tibbiyê tiştek derbasî Kobanê nebû. Av zêdeyî 25 rojne jî qut e. Cudayî dermanî hanî munezemata derbasî vir kirî derman neketê Kobanê ye wele hebek. Em spasî dikin munezemê IMC, MDM, Xaça Sor, gelê me yî Bakur alîkarê me kirin bi qismek derman lê hema ne têrî bajêr nake. Ji ber hêjmarê nexweşa pir zêde bê, mûsima nexweşayê nexweşiyê grîp û înfluenza ye û cudayî wê jî koçberê hatî bajêr merakizê îwayê hane ku di hundir bajêr de çêbûyî. Dermanî hatî têra eqsama kamil nake. Derman pir kêmayî xwe jî heye. Cudayî wê jî pir misteşfê me jî hene ne ne med'ûm in ji ti munezema de ti derman ji wan re natê. Halî beşê jina de nexweşîne hene li wê derkê cem me îlac jî nabin ewna jî mecbûr e berî xwe bi Heleb û Şamê din bînê wek kanser. Dermanî leşmaniye ji me re neye ne ji halî ti munezema de ne ne jî hikûmeta Sûriyê de em jê qut in. Dermanî iltihab kebid ew ya jî ji cem me kok qut e. Halî emeliyata halî dermanî nerkod em wayî de pir astengiyê dibînin û dermanî kronik disease ê nexweşiyê mizmin halî dextê şêkir pir astengiyê û kêmayî ba me hê ji ber em nikan bin vî barî derba rabin. Cudayî wayê ava qute 25 rojine li ser Kobanê avê milet vedixwe jî gîj bîra ye. Ew ava jî hîşt niha halek ba me çêbêye halê îshalat û iltihab me'ewî yanî tesemum maî zêdeyî 2000 halê heta niha bi me qelibê di vê rewşê talê de beyanatê misteşfê û merakizê îwa de pir bela bêye. Em jî nikarine bin vî barî derkevin ji ber ku dolpêçê li dor Kobanê hebek derman derbasî vir nabe min got jî cudayî ê hanî ku munezemê derbasa vê derkê kirin. Em bi hêvî ne ku rê vebin û derman derbasî vir bê. Halî cîhaza de jî cîhazê me jî tune ne. Ê heyî jî xerab bûne. Bînê cîhazî qewsî, tebeq mihwerî, renîn mixnatîsî û cudayî wê jî kerebe te dî fetrakê qut bû. Kerebe qut bû ser mîtora jî cîhazê me mayî jî xerab bûn. Em nikarine niha wa cîhaza jî çê bikin. Ne ê qewsî ne ê eşea besîta.